ڕوژە ئاشتیە هەمی باڵندە و گیانەوەر لەسەر ڕوژەکێ دەکەوەتن کە بە ئاشتی و ئەمناهی دەگەل ئێک بژین و ناف لێدانا ڕوژە ئاشتیە. Divê rûjê de pişîk nêçîra mişkan nakin û rêvî mirîşkan naxwin û gurg jî hezî naxwin. Rûjekê li rûjê salê rêviyeke fêlbas mirîşkek dît li ser darekê li ber sîbera belgên wê yên kesek bêh naxû vedida. Rêvî diviya fêlekê li mirîşkê biket. Ev ca silav kir û got spê de baş xweş diviya min tu ya çawanî û zarûyên te çawan in. Rêvî berê xwe da mirîşkê û got bûçî tu a rawestiyay li ser dayê darê were xwar da bû te hindek deng û basan bêjim. Ev rûspê dê gehiştîne min. Mirîşkê got spas bû te min pêxûş e ez li cihê xwe bimînim ser vê darê. Deng û basên xwe bû min bêje eger te bivêd û ez dê li cihê xwe guhdariya te kim. Rêvî got were xwar tu nizanî ev rûja aştiyê ye. Ma tu nizanî nabî kes zûrdariyê li kesê biket. Were xwar rikû nebe bêfam nebe were xwar û netirse. Mirîşik ma hêbetî ji berin axiftinên rêvî û got min nezaniye ev rûja aştiyê ye û digel wê çendê min pêxûş e ez li cihê xwe bim çûnkî ez ya hindek seya dibînim li dîriyên beref me dihên. Demê rêviyê fêlbas deng û basên hatina seyan guh lêbûyîn gelek tirsiya. Dest û pêyên wî lerzîn û viya biravît. Mirîşkê got ka raweste. Mam rêvî tu bûrevî ma te nedigot ev rûja aştiyê ye. Ev ca bûçî di ji seyan revî. Rêvî demê direvî bersif da û got ez dibêjim seyan guh lê nebûye ku ev rûja aştiyê ye. û bilez çû beref nêzîktirîn daristan.